Dîsa xem û xeyal hava ez ketme rê da. Diçim halê millet pirskim nav xerîbê da. Dîsa bi van bernama va ez ketme rê da. Kêf û halê millet pirskim nav xerîbê da. Ez ê bêjim millet gelo çiye halê we. Nav xerîbê da hûn dijîn çane rewşa we. Bêjin fikir gilî gotin ax daxwazê xwe. Em ê bêjin û eyan kin nav bernamê xwe. Werin birano hevra em bêjin rastî. Eyan kin van bernama ser Laliş TV. Werin xuşk û bira em bêjin rastî. Eyan kin van bernama ser Laliş TV. Hatina me îro ax ji bo we ye. Navê bernamê Rostem mêvanê we ye. Hatina Laliş TV ax ji bo we ye. Navê bernamê Rostem mêvanê we ye. Çax û demê we xêr gelî temaşevanên hêja. Vê gavê em li dewleta Almanyayê ne, em dîsa bi rê de ne, em ê îro şeherê Bielefêrdê de bibin mêvanê xwişkeke hêja, xizmetkareke milet Henoya Hemê Hecî ji Ocaxa Pîrê Hesen Çinêrî. Sala 2022 bi rêwîtiya min warê kal û bava, ez qesidî me herêma Batmanê nêzîkî deşta Bişêriyê, navê berê deşta Pîrdawûd, bûme gundê Çinêriya, wisa jî bûme mêvanê mala Kekê Hemê Hecî Remetî û gelekî bi dilgermî min qebûl kirin û wisa jî tevî xwişka me Heno em geriyan nava wan cî û meskena, wisa jî em eyan kin ku xwişka Heno çend sal berê wê herêmê de ava kir çend qube û ziyaretê me, wî çaxî bernama warê kal û bava de jî me eyan kir. Şahîrê milet Remetiyê apê Simo Simoyî Şemo helbesteke xwe de wa dinivîse, Divê gele milet ji me zeftir nîvê rê de bûne kevir. Lê şemsê me ziyaretê me me anîn gîhandine li vir. Îro piştî çend sala gelî temaşevanên hêja em ê dîsa bibine mêvanê wê malbetê Pîr Heno tevî xwişka xwe Wesîla îro wê bibine mêvanê bernama me, bimînin tevî me gelî temaşevanê hêja û delal. Bi destûrî Xwedê û Tawisî Melek. Ez ji kasanê mestim, ji reşiyê diristim, eb êziyê sor diperestim. Diperestim ser fê giran e, bi hemeta yar û biran e, êzî dêje ez î mişûrim li hemû dera me. Êzî dêje li hemû dera ez î mişûrim, ez neqaşê, nexşê, hûr im, ez xebatê barê kûr im. Ez berî Quran û Încîl û Tewrat û Zebûr im. Ji nêzîka ez î dûr im, ji dûra ez î nêzîk im û bi ser fê giran nedîk im. Ezîzê min bê te najîk im. Êzî dêje dîtina min mihbet e, vexwarina min şerbet e, yek ê min naz bike. Yek ê min bike nas e, yarek min divê bi tûxas e. Yarek min divê î êzdî bî, her şabeto î fêrisî bî. Ya Rebbî tu me nedî ser ti ademî bî. Ez êzdî me û ne ademî me, ji nexta ez î dû mişqî me. Kesek nizane bi esil ez î ji kî me. Ji çi esle ji çi mesebe. Ew nefsa bi talîm e, bi terbiya, bi edeb e. Padişayê min qasidê xwe dişîne ji telbe de. Padişayê min ji êzî pirsiye go êzîyo tu bi wî kî îlahî ye. Tê bêjî min bi rastî ye navê bavê te çi ye? Êzî dêje padişayê min ez î ji wê me, ne ji dê û ne ji bavê me. Ez ji hêrana wêr tê me, ez î ji wê nextê me. Min li wê nextê kir fitare û min bi te re vedixware. Lew ez î bi te re miqfî bûm, te ez kirime diyare. Ez î bi te re mixfî bûm te ez diyar dikirim. Ji renga sor û spî û zer dikirim. Di pênca alemê de ez kerr dikirim. Êzî dêje wel cîda wel şir'etê haveyno ji mihbetê. Rêbero ji heqîqetê ez ê reqas bûm nav wê dawetê. Ez î nav wê dawetê reqas bûm. Sazbendekî te ney bi nas bûm. Tevayî xelqekî xas bûm, tevayî xelqekî çax bûm. Ne ji dê û ne ji bavê û ne ji mak bûm. El hatina xwe miştaq bûm, el hatina xwe hewce bûm. Berî hemû kesî ez hebûm. Ez î padşayê dinê û axretê re xewle bûm. Padşayê dinê û axretê re xewle bûm bi xef, mi herfek dî nav elef, mi direk dî pirça sedef, mi çi dir dî û çi çav dî. Ew dira tev av dî, mi selfa wê dirê li nav dî. Ew dira safî self e. Xafila ji wê dirê girtin qelp e. Me dayîm ji wê dirê peyda bû self e. Me dayîm ji wê dirê peyda bû erşek efirî pê mişteqa bû û mewcanî ava bû. Erşek efirî pê dikir qeste mewcanî serbest e lew sedef we nediveste. Dêjime we çira bi rast, hingaş erda hildibirast, şaz û qudûm diguhast. Hegel qudûm e û hegel şaz e. Çêkirin derge û derbas e, mi bivne ber wî dergeyî miraz e. Disebirîm nasebirîm, ez ji tarîqetê diêwirîm, El alemê bûme miştirî, dayê li pey dotê digirî. Dayê wê dikir kubarî, li nav xasê şîxadî rûniştibû bi sitarî. Dayê ji dilê dotê dabû jarî. Dayê reda da dotê reda nedabû. Ek rûniştin pir wesfe dan, dayê li dotê şade da. Dayê digo şadek êzî digo şadek ez im melik êzî. Hege dayê li dotê nebûa mirîd, dayê li wê derê bimana wehîd. Êzî dêje ez î li wê bûm. Pêkhata çola çê bûm. Padşayê dinê û axretê re şaxek jê bûm. Me reş xelat e. Me spî meshat e. Me cilê spî ji dinê û ji axretê tev re meshat e. Me dîn û îmanê xwe bi navê Xwedê û Tawisî Melek û Siltan Êzî û Siltan Şîxadî atqat e. Ramel dê û bavê hazir û guhdar a. Cî û mekan û meskenê em tê de bi qedrê Xwedê û Tawisî Melek û vê civatê. Birê min ê Rustem, tu bi xêr û silamet ji welatê Rûsya heta îro tê û mîvanê xwe se sera û se çava hatine mala me ocaxa pîrê Hesin Çinêrî ye. Ez gelekî kêfxweş im, beriya du sala tu mîvanê mala bavê min bûyî li welatê Xalta li Mala Pîrhemê tu bûyî mîvan, bernama te çêkiribû warê bav û kal û bava. Îro tu mîvanê min î, ez gelekî bi te û mîvanê te jî kêfxweş im hûn bûne mîvanê min, hûn se ser û çava hatin, hûn bi xêrê Xwedê hatin. Ez zaf kêfxweş im li kwê dera xerîbiyê be, li welat be, li kîca axa ku miletê te serê bijî, Tu diçî mîvandariyê tu didî wan û ez zaf bi vê yeka te kêfxweş im, Xwedê û Tawisî Melek bi te re be, bi mala te re be, bi zarokê te re be. Tu li hal û wextekî miletê xwe dipirsî, tu se ser û çavê me hatî. Em gelekî kêfxweş im birêm Rustem. Havne naskirinê xwişka. Birê Rustem ez jî wesîla me, xwe heno me. Ti se sera se çava hatî ji wirê heta virê, tê û hevalê xwe tev se çava hatine hûn gelekî bi xêr hatine. Saeta te xweş xwişka min. Xwişka Wesîla. Wele bi rastî ev navê ha xweş cem e tune ne. Ele me em kulama da dibîn. Kulama lê lê Wesê, Wesîlayê. Saeta we xweş. Firaz saeta xwe we hevekî behsa malbeta xwe bikira. Remetiyê dê bavê we ku remetiyê kekê Hemê û dayika we navê dayika we? Erê dayika Xemê piramikanê yan cinetî be. Sala 1950 we got gava dinê we got 1950 em hatine Almanyayê piştî wir 2003 dê û bavê me vegeriyane welat. Yanê xerîbê de nikaribûn ku em herine welatê xwe em hene gundê xwe. Kerema xwe hevekî behsa malbeta xwe gelo kekê Hemê em bêjin tenê çû yanî xêncî kekê Hemê gundiyê we dîsa hebûn ku vegeriyane welat gund. Xwedê birê Rûstem na tev hev re hatine vê derê dawiya dawî 95 tev hev re çar pênc şeş malbat mabûn. Her şeş malbat hatine vê derê, li virê heşt sala man. Tev li hev civiyan, teva sond xwar, xerqe û kulik jî danîne ber xwe, destê xwe lê dan ku em ê careke darin gundê xwe ava bikin. Û carek ku bavê min û diya min heqê xwe kuştin ku em li vir namînin em ê herin, lê belê ew ê merivê me li wa qelibîn neçûn. Ew li virê man ku em nayên, diya min û bavê min bi tenê çûn. Heşt sala li vir man, piştî heşt sala ku bi Xwedê tebata me li vir nayê û em naxwazin ciyê me xirab ve, warê bav û kalê me di hezar û sisiya de dîsa vegeriyan çûn. 24 sala bi tiq û tenê li wî gundî bûn. Ew gund parastin, piştî 24 sala, çar sala li dû hev çûne ser dilovaniya xwe. Li miriyê we be jî yê hazira be jî. Xwişka Heno min got aliyê herêma Batmanê gele merivê nav û deng hebûne, mêrxasê Êzdiye hebûne. Gelo ji kal û bawe navê kê bihîstiye? Ê bi Xwedê birê Rustem em temenekî biçûk hatine va dera zaf ew ji me re çênebû ew derfet lê hima carna rahmetiyê bavê min fesil dikir weke Mîrskê Zaza, weke Keleşê Çelo, weke Şêx Mîrzayê Anqosî, weke Ahmedê Aqo, weke yanî bi gelek însanê navdar hebûn weke Mala Zoro, camêrê wisa baş di wî welatî de derdiketin. Di fermana de xelq û miletê xwe diparastin. Li ber wa radibûn, li ber miletê xwe hay ji wa diman. Me navê va sa kiriye fesil dikirin birê Rustem. Ê te dî. Mexberê Mîrzikê Zaza ma? Rahmetiyê bavê min digo mezelê Mîrzikê Zaza li Pîrê Zirav e, li gundê Çinêriya ye, li gundê Pîrê Çinêriya ye, li Pîrê Zirav e. Me li vê derê wî hed kiriye, dîtine wî li wê derê bawer dikim, rihêntine lê kirasê wî, kirasê pêsîr wî nas kirine, anîne li Çinêriya hed kirine, paşî bi gavê pirsîne Mîrskê Zaza. Xwedê rast ke ku rojkî ûn hatin Ermenistanê wira ber cotê ziyaretê me wir rehmetiyê Apê Mîrze dîsa heykelê mêrxasê me Êzdiya heykelê wan jî daniye. Wisa jî gele maqûl û axa û begê me Êzdiya hebûne. Bila mekanê wan cinetî be. Saya serê wan mezin a, wan maqûl a, bega, şêx û pîra zimanê me hate xweykirinê, erf û edetê me, ola me. Bi rastî Apê Mîrze Remelê ve ew ziyaret ku ava kir, Êzdîxana me devra ku dijî, em bêjin alî Ewropayê, isa jî alî welat, Şêx, Şengalê, yanî gelek hatin Ermenistanê û salê du cara sê cara sal bi sal zêde dibe û çûyîn hatina miletê me û em nêzîk de hê hev nas dikin. Bi rastî me mêrxas û maqûlê vê qurnê jî me ber çavê xwe dît. Ez birê Rustem hezar hezar ramê Xwedê li Mîrzayê Çolo be. Apo Mîrza ciyê te cinet be. Heger te ev xilmet û xêr ji xelq û miletê xwe re nekira belkî îro vêga birê Rustem ne li vir bûna û me hevnaz nekirina û dinyayê jî me nedîtina. Ez hezar hezar ramê Xwedê li rehê te be û ciyê te cineteke baqî be Apê Mîrza. Xwezî xwezî ji xêra Xwedê re bi hezara nabêjim bi milyona camêrê weke Mîrzayê Çolo di nava Êzîdxanê de hebûna û xelq û miletê xwe bidana hevê bi her karê xwe yî pîroz, bi ziyareta, bi televîzyona, bi çûnû hatina nava wan, ji xêra Xwedê re lê dîsa jî edêjim em zaf şanslî ne, hezar rehma Xwedê rihê te be Apo Mîrza ku te ji me re ev derfet da û çêkir. Ciyê te cinet be. Remedê bavê te be. Reme mirê te be, reme kekê emê be, dayika we be. Bi rastî xwişka heno her cî jî ku em diçin ku behsa remetiyê Apê Mîrze tê kirinê divên miletê me dibêjin gele cara dibêjin ku Apê Mîrze bû wek pirakî orta Êzdîxana welat û sa jî aliyê Êzdiyê Sowêta berê. Destdarê olî. Em bêjin Şêx Şêx Evdo û çaxê we behsa Şêx Evdo kir bira mekanî cinetî be û wisa jî nava goristana de wî çaxî bernameyê de jî heye we qewl û beyta got wisa jî we da eyankirinê ku Şêx Evdo destdarê olî bîye bira mekanî cinetî be vê gavê pey Şêx Evdo re Dîsa hene ku dersê olî didin zarokê me êzdiya em bijin nêzîk da ola xwe hê nas dikin û qewl û beyta. Mixabin birê min ê Rustem Şêx Evdo çû ber rehma Xwedê li vê mala me ye êzdiya kes vêga destdariyê nake ji bo wî ola êzdiya lê kî ji xwe re tiştek girt û veşart hingê Bi alîkariya Xwedê û Şêx Evdo hîn bûn zarokê me gelek jî lê vêga tune li ciyê wî mixabin. Mala Êzdiya vira heye ku? Heye mala Êzdiya li Bîlefertê mala Êzdiya heye. Û ez pirsek jî bidim xwişka min. Xwedê sedeke baş bide we, Xwedê xizmeta we qebûl ke. Bi rastî bernama warê kal û bava gele gelek temaşe dikin û taybet ew bernama gundê we, gundê Hesin Çinêrî. Êja wir em bijin cimeta me gelek jî Mala Heyrê ku welatê xerîbê de ku oldarê me, şêx û pîrê me ku mecal didine peyhatiyê xwe jî qewl û beyta hîn dikin. Û mixabin ku vê gavê pey Şêx Evdo re pey Şêx Evdo re ew yek tune. Lê min ê bixwesta ku her şeherek, her gundek ku derê ku êzdîxana me jiyana xwe derbas dike û ser pirsa olî jî gelekî kûr bifikirin çimku roj bi roj îro Rûsyayê jî gelek ne hemû ne hemû ciya lê hene şehir hene gund ku malbet hene fikirê wan kûvî bûye alî ayîna dîn de. Dest dînê me berdin dînekî başqe timaya dînê başqe dikin. Hemûka miletê me Hirmeta me her miletî re ye, her dînî re ye lê belê em gerekî hirmetê bidine ola xwe. Vir jî hene ku dest dînê me berdin. Ê bi Xwedê birê Rustem vêga hetanî roja îro hemdile ji Xwedê re ev bajarê em tê de têr û tije êzdî lê hene. Heta tu bêjî û bawer bike ê ku guhê xwe didine ola xwe jî zehf in. Min di vê biriya bernama we ez jî dengekî li mala Êzdiyê bîlefert bikim. Îmkanê bidine hine însanê dinî ku xwe bine pêş bê em ê derza olî bidine ber zarokê Êzdiya yan jî em ê bêjim roja çarşemê gazî cimaeta xwe kin bira werin zarok, pîr, kal weke hezirê sihetekê dis heta îmkanê bidin bawer bike Oldarê me zaf in li vî bajarê me. Xelqê me yî miletê me yî ji alê Îraqê hene li va dera, ê me yî alê Tirkiyê hene. Ez bawer bikim piçekî mala Êzdiya jî alîkariyekê bike belgî çê bive. Tedî bawer dikim ez vêga bê ez kêfa min tê ez bêjim. Hima vêga bêjine min ez ê herim. Di hevalê min î dijî werin Û deh, bêjim deh, 20 malbat jî zarokê xwe bînin, ê bivine 20, ê bivine 30, ê zehf bivin. Em ê gelekî pê kêfxweş bivin. Îmkaneke wisa bidine me kêfa me tê çima na? Min dixwest xwişka me Wesîla me ka fikra fikra wê çi ye sewa vê tangê xwişka min kerem ke. Ê wele fikra min birê min ê Rûstem bi Xwedê ez jî gelekî pê kêfxweş dibim. Xweşka min kare derzê olî bide. Malê Êzdiya hene li vê derê, malê me hene, mala Êzdiya derfeteke wisa bidinê. Xweşka min di sê heb herin derza olî bidine ber zaroka. Ê deha jî zarokên me yê pê kê ewk bibin, ê pêş bikevin, ê seba dînê xwe yanî dev ji dînê xwe bernadin, ji dînê xwe dûr nakevin, ê zaftir nêzîktirî dînê xwe bibin tiştekî zaf xweş ê çêbibe, zaf baş ê çêbibe ji zarokê me, ji pêşa roja me re. Xwedê saeteke baş bide we. Bi rastî hemika em bêjin gelî temaşevanê hêja kekê Hemê Xaxa jî oldarek bû, ilimdarek bû. Em hezar carî remê dixwazin kekê Hemê re. Wisa jî Şêx Evdo re. Û em bêjin û ça em dika bêjin şagirtê ber destê wan. Çima na wekî ûn îro dikarine dersê olî bidine zarokê me êzdiya ez guman im ev bernamayê gelek temaşe kin Ewropayê sa jî vî şeherê de şeherî Bîlêfêrdê vê gavê em hazir in zarokê me êzdiya ez guman im kê jî nêzîkî xwişka me heno be seva ayîna dîn qewl û beyta wê weke zanebûna xwe ew derbazî pêşeroja me ke zarokê me ke. Ez guman im xwişka min ji wê teme qayil berê. Înşallah. Berê birê min ê Rustem bawer bike ez ê zaf kêfxweş bibim. Ez û di sê însanê ê ku dixwazin hene ne ku tinin. Min sa kiriye deng jî hatiye min. Em ê gelekî pê kêfxweş bibin. Hima deh zarok jî hîn bibin deh ji dehî din deh ji dehî din. Miletê me maşallah gelek e li vê derê. Belkî sê 4000 êzdiyê me li vî bajarî hene. Ji her Çar kenarê dinyayê hene, miletê me ya Ermeniya hene, ê Rûsya hene, ê Îraqê hene, ê Tirkiyê hene. Hima yek ji yekî re bêje ez bawer dikim tiştekî baş ê çêbibe. Lê gerek e mala Êzidiya pêş ve were vê yekê ji zanibe ji miletê xwe bixwaze. Ez îro çiqa daxwaz bikim jî gavê daxwaza min bi cî neyê Nexwazin ez nikarim te dî. Destê bi tenê jî deng jê nayê birê min ê Rustem. Bawer bike gelekî ê baş bibe. Em ê pê kêfxweş bibin. Hima weke diha sibê, weke diha êvarê, weke şadeya dîn, weke yanî gele tişt em hîn bûn rehma Xwedê li rihê mamostê me em dêjin ê şagirtiyê wî hebûn. Diha Xudanê malê, qewlê êzî, qewlê çarşemê, yê dijî tiştê dinî em li gora îmkanê xwe rama Xwedê lê be dûr re em hîn bûbin. Weke qewlê senemerga ser miriya, belkî îro hinek nehazir bin, gêncekî me bêjim di nav be ne di nav be hîn bive hînî qewlê senemergê terqîn û nasînê bive belgî miriyek li mala êzidiya bû kes hazir nebe serê wê weşî kare bêje bê minet. Tiştekî gelekî baş e. Ê ji me re ferz e, diha şeveqê ferz e, ya êvarê ferz e, şadeya dîn ferz e. Ew kesekî ku îro bêje ez êzdî me, ev her sê tişt jê re bi rastî ferz in. Ferzê îmanê ne birê Rustem. Gelî temaşevanê hêja ez bêjim bernama çûyî de jî warê kal û bava li alî herêma Batmanê gundê Çinêriya wê bernameyê de jî heye ku me da eyankirinê û em nava goristana geriyan ber Quba Pîrê Zirav û ez dibare kim temaşevanê hêja wî milî alî herêma Batmanê xwişka me Delal xwişka Heno çend qube ava kirin ziyaretê me ku ew nîşangana xwişka me qube ser çêkir û min dixwest hevek dîsa vê bernameyê de jî te şirove kira û sala çenda bû xwişka min û navê wan quba û ziyareta kîjan we ew xizmet kir Xwedê xizmeta we qebûl ke. Rehma Xwedê li miriyê te û hazira be. Quba Pîrê Zirav e li nav mexberê me ye. Ya Pîrê Zirav me çêkir beriya pênc sala, bawer dikim şeş sal heye. Û quba mêrê bendikê ew jî eva sê sal heye û ya Cafil Teyar. Sê qub me çê kirine birê min ê Rustem lê bawer bike ji dil û can ez zaf dixwazim ziyareta Xudanê me digotinê Lalişa welatê Xalta. Quba Lalişa welatê Xalta cî warê Hesin Çinarî û Ormexala ye. Zaf e pîroz e. Çiqa qewalê dihatine welatê Xalta, ewilî dihatine ber zêwa Hesin Çinarî û Ormexala û dihatine gundê Çinêriya, îca hê derbas dibûn diçûne welatê Serhedê dû re diçûne Rûsya. Hingî miletê me yê Êzdî gelek li wê derê zaf bû, li wî welatî. Ji ba me dest pê dikirin ji wê de min dîtiye gelek car rehma Xwedê li miriyê te û hazira be, rahmetiyê bavê min gotiye anî axa wê bi qeysa beratê Lalişê ye, me axa wê aniye û ava wê ava kaniya spî ye. Ava kaniya spî ye, berat pê çêdibin me kirine berat. Û zaf di dilê min de heye em wan wê ziyaretê bira bibe ziyareteke weke ya Ermenîstan û miletê me jî riya wî, ciyê wî li welatê xalta vebe dîsa belkî bi izna Xwedê û Tawisî Melek hima dem û dewranê dinyayê meriv nizane birê min ê Rustem ava bive belkî êzdî berê xwe binewirê em ê pê kêfxweş bibin bi rastî Xwedê ji te razî be. Me dixwest xwişka me hevekî we behsa gundê xwe bikira. Sala çende hûn derketin ji gundê Çinêriya? Kerem. Sala 88 derketim. 88 ez ji 84 a dest pê kir û mixabin riya Ewropa vebû û hino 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 hetanî 94 a tam vala bû. Ez ji 84 a dest pê kir heta 94 a gund temamî vala bû. Hemû goçî Ewropa kirin. Mixabin gund heşt sala vala ma. Piştî heşt sala diya min û bavê min rama Xwedê li miriyê we be li wa be jî. Zaf micadele kirin ku em naxwazin axa me, miriyê me, ciyê bav û kalê me vala bimîne û di destê xelqê de bimîne. Careke din ê vegeriyan va 24 sala jî ava bû diya min û bavê min tê de bûn. Lê mixabin wela vêga dîsa vala bûye. Gundê me çimkî gundekî pîra bû, gundekî kevn bû, gundekî tarîxî bû. Gelekî însan çûne ser wê axê çûne û hatine. Mirîdxane jî hebû gundê we de? Mirîdxane hebû, şêx hebûn, pîr hebûn. Basî tê de hebûn, mirîd basî bûn, şêxê Şêx û Bekra tê de bûn û pîrê Hesen Çinarî û Ormexala tê de bûn. Em bi hev re tê de dijîn. Vê gavê aliyê Ewropayê na gele dewleta de êzdî Sovyeta berê jî derbazî vî milî bûn. Ça ûn ji welêt hatine vira ser jî êzdîxana me. Êzdiyê me ku jî hebin em gijî gulya darekî ne. Gelo tifaqa vira ça ne? Ser şînşayê hev in miletê me. Firqî nakine ortê. Wala tiştê ez dibînim û ez diçim ez şîn û şayiya dibînim Yanî zaf germayeke xweş heye ji her çar perça em diçine ser şînê hev şayiyê hev tiştekî zaf xweş e. Em yanî firq û mêliyê nakinê ji xwe firq û mêlî gereke nekeve nava tiştê wisa. Em erê li çar perça bala bûne êla em tev pêsîrek in em tev xwe û bira ne em tev yek in gereke wisa be lê ez germayeke zaf xweş dibînim Ez tiştê ku li se îşa be, li se dera be, li şîn û şayiya be, li her derî em hev dibînin, ez germayeke gelekî xweş dibînim û cûdaya me hîç ji hev tune. Wekî hal zewac hebe hê wê germayî pêş da bê, rast e? Wellehî zewac hebe ê hê daha xweştir be. Zewac jî bi rastî jî em nabêjin 100% çêbûye lê 50% çêbûye. Çê dibe lê 100% çêbibe ê hê xweştir û çêtir jî bibe. Çimkî em pêsîrek in firqa me tune. Her çar perça. Em çiqa jî bela bûbin em pêsîra êzî ne. Gerek em wê firq û mêliyê nekine nava wa tişta. Ji zewacê ve, ji her tiştî ve. Laliş TV bira temaşe dikin miletê me temaşe dikin Laliş TV. Wala Laliş TV gelekî temaşe dikin. Em bi xwe malbata me em gelekî temaşe dikin. Em nagihîjin ev programê we derkevin û em lê birênin. Em ji heftiyê heta heftiyê li hêviyê ne ku derkeve em temaşe bikin. Çimkî tiştê dînê me ne, ê pêsîra me ne. Warê kal û bavê me derdixin. Her tiştê ji terefê dînê me ve derdixin. Tiştekî gelekî xweş e, gelekî miqades e. Siheta we teva xweş, mala we teva ava, Xwedê sihet û qewetê bide we û Xwedê bike di pêşerojê de jî hûn dewamlî va tişta çêkin. Gele dê û xwişka, Xwedê siheteke baş bide we, ez gelek we razî me, xwişka Henok ku we dergî xwe sewa me vekir, ev cara ewil nîne ku em qapiya de hazir dibin, rast e Almanyayê cara ewil ez vir hazir im, lê ez gundê Çinêrya jî qapiya de hazir bûme, firqî tune. Gelek gelek razî me ku we jî xwe re wede dît û ez dixwazim heta xatir xwastinê dua êvarê jî çay da êvar ketiye dua êvarê jî we her da bigota temaşevanan re wê gelekî balkêş be. Wisa jî heta dua êvarê gotinê gotinê we dawî bernama me jî serhev da tê Dikarin silavê xwe temaşevanan re bişînin kerem kin. Dîsa edêjim tê û mîvanê xwe ji kur hatibin heta mala Xwedê ye vî xanî û se çavê min hatin û silav û hurmetê min her kesekî li vê bernamê birêne ji teva re hene û dîsa silav û hurmetê min ji vir heta nekî nava Rûsya ji zarokê apê Mîrza re hene dîsa ciyê wî cinet be ev îmkan îro da me û birê Rustem ez karim bêjim xwa min go min nego Rahmetiyê bavê min bawer bike ew jî zef mêrxasekî jêhatî jêhatî bû, 24 sala li ber axa Êzîdxanê ew ax parast, ew jî bawer bike çelengekî mêra bû. Çar gurçikê bavê min hebûn. Bawer bike bavê min mêrekî bi hezar mêrî bû. Bavê min û diya min, dayika min jî Destek didayê, dayika min jî jineke keleşeke jêhatî bû, ew gund parastin, ez dêjim hezar rehmê Xwedê li rihê wa be ku vêga bi xêra wan ew axa ava ye, em diçin serbilind, em miriyê xwe dibin, em diçin bîna xwe lê fire dikin, miletê êzdî, derê Çinêrya ji her kesekî ku Berê xwe bide wê axê û herre axa kal û bava, herne gundê Pîrhemê bibînin û dîsa rama Xwedê li miriyê hazira wî be jî birê min û silav û hurmetê min ji we teva, ji malbata we re, kesê li vê bernamê birêne, ez silav û hurmetê xwe ji teva re dişînim li kîja axa dinyayê be. Ez jî dêjim hûn gelekî bi xêr hatin se sera se çava hatin û ew însanê li ber vê bernameyê me temaşe bike silav û rêzê min ji teva re hene û Xwedê û Tawisî Melek bi we teva re be. Gelî temaşevanê hêja bernama me îro serhev dihat ez Gelekî şa me ku dîsa piştî du sala rasthatina me dîsa tevê malbatê çêbû. Bernama me em ê dîsa biqesidin malê me yê Êzdiya ku ku derê Êzdî me jiyana xwe derbas dikin. Bimînin xêr û xweşiyê de gelî temaşevanê hêja û heta xatir xwestinê min dixwest hêvî herd xwişkî xwe bikira dua êvarê ça êvar me ketiye dua êvarê we bigota û Em xatirê xwe ji temaşevana bixwazin. Bimînin xêr û xweşiyê de gelî temaşevanê hêja heta bernameke dinê xatirê we. Bi destûrî Xwedê û Tawisî Melek. Ya Rebî tu me bidî xatirê kerema swarê rojhilat û rojavayê. Tu me bidî xatirê dot û dayê. Tu hefsa me bikî ji qedayê, ji belayê, ji xelayê. Tu me bidî xatirê çilê kaniya spî gava şîxa dî hate eyn li bêzayê. Ya Rebî tu me bidî xatirê erş û kursî, ga û masî, heyat el kursî, tu li dîn û diyanetê me bipirsî. Ya Rebî me bidî xatirê sirra berî lûh û qelema, berî Hewa û Adema, berî Îsayê binî Meryema, Tu di han û hawara me û dînê me werî hemû dema. Ya Rebî tu me bidî xatirê bihiştê û darê, zim zimê û mixarê, çilê kaniya spî beytilfarê, siltan şîxadî xudanê mal û mixarê, tu werî di han û hawara me dîn û îmanê me vê êvarê. Ya Rebî me bidî xatirê çerx û feleka, horî û meleka, sirra tawisî melek û 14 tebeqa, Tu deryekî xêrê li me û dîn û diyanetê me vekî. Ya Rebî me bidî xatirê dira spî ye, padşahê berî ye, sirra ezdayê ezdayî ye, tu li me û dînê me bipirsî ye. Ya Rebî me bidî xatirê dira zer e, erd û ezman û ber e, ba ye, ax e, av e û agir e, tu di han û hawara me êzîdmîr û her çar kura were. Ya Rebî me bidî xatirê dira sor e, Kursiyê ji nazil ve bi mor e, laliş berê wêy li jor e, cî û mekanê siltan ê ziyêm kaniya spî qub li dor e, ciyê sinetxane lê dibe mor e. Ya Rebî me bi xatirê dirêkî, bi xatirê kafêkî, bi xatirê vî extiyarê li binê be'rêkî, hîviyeke me û dînê me li ba xwe çêkî. Ya Rebî me bidî xatirê qub û helêla, dihayê tifêla, Melik Ferxedîn û her çar gêla. Tu li me vekî deriyekî xêra. Ya Rebî me bidî xatirê sûka marîfetê, mêrê li ber wextê, dewrêşê bi şevê û rojê dike xilmetê, 5 ferzê heqîqetê, şêx e, pîr e, hoste e, mereb ye, yar û birê axiretê, ferz e li me û çendî sinetê, Tu li me vekî deriyekî rahmetê. Ya Rebî me bidî xatirê kursiyê rehman e, nefesa can e bin can e, bara Quds û sihan e, sira Şêxmendê fexran e, rast mala mêra îman e. Siltan Şîx Adîl hemû derda derd û derman e, kursiyê cebar, dihayê tifêla, Melik Şîxsin û her çar gêla, Tu li me vekî deriyekî xêra. Ya Rebî me bidî xatirê Ezraîl, Cebraîl, Mîkaîl, Şemxaîl, Dirdaîl, Azazîl û Esrafîl, her heft melekê kibîr, di destê wan de hene mifte û kilît, sekinîne li ber hizreta Melkê Celîl, berî çiqas dem û heyam û bedîl. Ya şêşimtî mezin î, Bînaya çavê min î, bang û hawara min î. Ya Tawisî Melek ji kesê me tu kes î, ji olîya tu bas î. Tu hem rih î hem nefes î. Tu me bigihîjînî derenca îmanê, tu li me bikî xudanê, me xilas bikî ji buxdanê, werî ha name û îmanê. Ya Xwedê û Şêşimsê Êzdî ne, vedike derê xizîna, xelata jê dertîne, ev e dermanê hemû birîne. Ya Xwedê û zerê êvarê, çilmêrê kaniya spî sekinîne li derê mixarê û nwene han û hawara me, dîn û îmanê me û pêsîra me vê êvarê. Ramel dê û bavê hazir û guhdara, cî û mekan û meskenê em tê de, bi qedrê Xwedê û Tawisî Melek û vê civatê û vê êvarê. Xizmet qebûl be. Dîsa xem û xeyala va ez ketme rê da Diçim halê milet pirs kim nav xerîbê da Dîsa bi van bernama va ez ketme rê da Kêf û halê milet pirs kim nav xerîbê da Ez ê bêjim milet gelo çi ye halê we Nav xerîbê da hûn dijîn çane rewşa we Bêjin fikir gilî gotin ax daxwaziyê xwe Em ê bêjin û eyan kin nav bernamê xwe Werin biran û hevra em bêjin rastî Eyan kin van bernama ser Laliş TV Werin xwişk û bira em bêjin rastî Eyan kin van bernama ser Laliş TV Hatina me îro ax ji bo we ye Navê bernamê Rostem mêvanê we ye Hatina Laliş TV ax ji bo we ye Navê bernamê Rostem mêvanê we ye.